Belê, diçime Qamişlo Hêlîn Muhammed berpirsa grûpa xweşikê xweşikên Rojava û her wiha çalakvana sivîl ji stûdya me ya Qamişlo mîvana minî Hêlîn bi xêr hatî. Ev xweşikên Rojava yan jî ciwanên Rojava, Cemîlat Rojava ev nav we ji ku anî? Belê dem baş were ji hemû temaşevanê were û ji endamê grûpa Cemîlat Rojava re. Rastî me xwest me ev navdanî wek înî xweşikbûna rih berî xweşikbûna şeklê xaricî yanî. Ez dibêjim ev du sal û nîv em kar dikin me wek wek yanî îsbat me kir ino Navê me xweşibûna rihê me di nîşan kirin ne em ne ser şekil me navê xwe kir Cemîlat Rojava. Baş e. Hûn çawa xeberê didin hev? Çawa alîkarî kom dikin? Kî alîkariya we dike? Hûn yanî rêkxistinek in yan jî tenê bi rêya înternetê hev agahdar dikin xeberê didin hev? Birêz Dilbixwîn em em ser înternetê tenê kar dikin, em ser Facebook kar dikin. Wek min got grûpa me ev du sal û nîv em vî karî dikin. Mesela yanî wek ana haletên me yê am hene, haletê me yê xas hene. Haletê xas çawa ne yanî mesela di eyda de, di rojiya de, di sersala de em ser grûpa xwe bela dikin. Em post dadixînin. Ez bê yenî wek jinên Rojava wacibkî me heye em bi xwe bi xwe karin tişkî bikin, em alî miletê xwe bikin. Ez dadixînim ji keçikar û ez dibêjim ê xwest alîkariyê bide kar bi mir biştexile yanî tewasulê bi mir bike. Keçikê me jî bi rastî teqsîr nakin endamê grûpê. Ser messenger em bi hev re diştexilin û em li hevdû kom dibin û meselen agahî ji ku digiye me dibê filan malbat li filan derê mihtac heye filan yanî zarok bi hacetî çek in filan malbat bi hacetî alîkariyê ye heta mesela carna jê ji me dibêjin nexweşik heye bi hacetî emelîk heye malbat nikare vê emeliyê çêke em xwe bi xwe kom dikin û em dibin digîn va malbata. Bravo walla. Baş e hûn çend kes in yên ku di vê grûpê de kar dikin? Endamê grûpa me 50,000 jin in. Em 50,000 endam in. 50,000 endam çend kes aktîf in yanî çend kes aktîf in çalak in neş yanî neşît kar dikin? Belê. Belê. Çawa yê mesela hinek di rojava de hene hinek dervî rojava hene. Yanî ez nikarim meselen edetkî bidim te. Yanî her car hinek alîkariyê dikin. Her car mecmuak alîkariyê dide. Yanî em bi xwe bi xwe alî hevdû dikin. Yanî her car alîkarî ji cîkî ji me tê, ji grûpkê ji nav me tê. Yanî ez nikarim ji te bê meselen em em 10 ya 100 ya 200 em aktîv in. Yanî her car mecmuak xwe dide ber alîkarî. Ji hemû bajarên Rojavayê Kurdistanê ne yan jî tenê li Qamişlo, Amûdê yan jî li Hesekê yên ku bare kar dikin û alîkarî kom dikin? Na em li Rojava kar na na Em ji her derî alî me dikin yanî ji li Rojava, li dervî Rojava, li Ewropa yanî endamê me li her derî wek dibêjin aktîv in û alî me dikin. Yanî di hemlê me yê talî de keçê me ê ê Ewropa gelkî bi me re alîkar bûn. Bi rastî wa yanî wa ev alîkariya pir wa şand. Gelkî bi me re alîkar bûn. Meselen Hêlîn eger ku tu niha yan jî grûpa ê derve. Okey. Bangekê bikin hûn ê çiqas jin û keç daxînin kolanan? Eger çalakiyeke we hebe? Ana ev yanî ana çalakiyê me berê hebûn yanî me li hevdû kom dibûn carna em digiyan 400 jinî. Berî vê yanî ev şerê talî dest pê kir û lo. Lê ana wek dibînim weda ne gelkî baş e em nikarin tecemuata çêkin. Lê wexta me ban dikir wexta me carna me li hevdû kom dibûn yanî carna em digiyan 400 jinî 450 jinî. We heta niha alîkariya çend kesan yan jî çend malbatan kiriye? Ana berî şerê Serêkaniyê me her wek me berê ji te got di rojiyê de meselen me textiya 200 malbatî dikir. Me xwarin çê dikir. Meselê xîzayê dikaribe ji me çê dikir wek mûnet yanî. Dibû eyd me çek ji dikaribe bêtirî 100 zarokê me me bela dikir. Bes piştî wek ana şerê Serêkaniyê wexta dest pê kir me sê hemle çêkirin. Hemla ewil me şand Hesekê. Me 200 selle çêkirin ji medresê Hesekê me şand wir. Hemla di dua me ji Qamişlor çêkir. Me 300 selle çêkirin û yanî me 300 malbat textiye kirin û 260 zarok me bi çakêt kirin. Hemla sisiya me me şand muxeyem, muxeyemê Waşûkanî. Car dî me zêdî hezar zarokî bi kom, bi gore, bi çeka û bêtirî 250 jinî û 250 zarok lawik û keçik me çek ji war şandin ji xeyrî kum û lipik. Belê. Pirsa dawê bikim Hêlîn we sala derbas bûyî bû ne şaş bim we pêşbirka yan jî musabeqa Şahciwanên Rojava jî çê kir. Deng da bi rastî. Yekem car bû ku li Rojavayê Kurdistanê tiştekî wiha çê dibe we şahciwanek jî hilbijart. Hûn difikirin careke din wê tecrûbê dubare bikin? Rastî tecrûbe nih bû, civakê di nih bû. Gelek tişt yanî gelek tişt şaş hatin fêmkirin. Yanî gelek alemê jê hez nekir û hebûn alemê jê hez kirin bes gelek alemê jê hez nekir. Belkî di pêşerojê de wed'ê Rojava xweş bû, ge ev şer ser me rabû, belkî em tişkî bikin. Bes ana haliyen na ti fikra wilo li cem me tune ye yanî. Bikin yanî şer hebe jî jiyan berdewam dike Hêlîn Xan li hemû dinyayê bi vî rengî. Yanî tu nikarî ji ber şer çalakiyan jiyanê rawestînî divê ew tişt çi hebe. Mesele çawa ye vaye mesele Rast e, rast e, rast e xebera te yê lê yanî wext ana ji alîkariyê re yê. Belê. Wextê me ana ji alîkariyê re yê. Hêlîn Mihemed çalakvana sivîl û berpirsa grûpa Xweşikên Rojava ji Qamişlo. Gelek spas.